Piştî salek û du meha ji zîndankirina wî, el roja çarşembî bîstî deh mamosta Bedel Berwarî hat azadkirin. Ew bi veşartî û dîşt çavkên kamêra vegeriya nav kesûkarên xwe. Kurê mamosta Bedelî dibêjît, Mamosta Bedel bi cesteyeke lawaz û derûneke têkçûyî û serê spî ve naxwazît pêşwaziyê li çi mêvanan biket. Ta maweyekî bêhnvedanekê werdigirît. Wî hez nedikir kes wî jî serûberî bibînît, ne ji tiştekî bi tenê ji ber dilveman, ne diviya xelkek aciz bîtin wî serûberî de. Her me xwe parast jî lê mixabin bi destê hendek wekî dibêjin zarê nav malê de vîdeo hate belavkirin û jê derket. Babê min yê lawaz e nuke yanî cesteyê wî pêdivî hendek vîtamîna xwanê vexwanê ye ta bişêtin xwe baştir û pêstir xwe bigirîtin. Lewra hêvîdar im ew kesin divên bihên bibînin ez destê wan digivêşim û çavê wan maçî dikem. Ez bijimê bila pîçeka dî babim bihête ser xwe pîçek rewşayî baştir lê bihêt. Dergehê mala mamosta Bedelî ne êkî di her duka paşî bi wan vekeyn. Mesûd Barzanî were xencerî hatiye ser hestî. Xencerî hatiye ser hestî dihûkiya bê xuda ne. Werin tewara me werin. Li 29 tabaxa ev sal e birayê mamosta Bedelî Şe'ban Ebdilbaqî wexera dumahiyê diket û niha mamosta Bedel vî deng û basî dizanît. Ev ê çendê barê wî zêdetir giran kir û birîneka dîl dilê wî vekir. Lê bi mixabinî ve piştî mawê du piştî borîna mawê du heyvan şinî ev weke xeberê wexerkirina mamê min çû di guhê wî de û zanî. Bi rastî jî yanî gelek pê nexweş bû. Yanî welê hat neşiya du kelîma baxvîtin. Bi navê wî û bi navê binemala me spasiyeka taybet û giştî li hemî xelkê Kurdistanê dikeyn, her çar parçeyê Kurdistanê. Spasiya hemî parêzerên xwebexş dikem ku ji dadgeha Duhokê û wan parêzerên Duhokê û wan parêzerên Hewlêrê spasiya wan dikem, spasiya wî xelkî dikem yê ta vê xulekê jî hevpîş û hevxemê te me bûyne. Li hejdeh Tabaxa sala derbasbûyî mamosta Bedel Berwarî li serrêkxistina çalakiyên medenî û cemawerî û bi tometa têkdana asayîşa neteweyî hate desteserkirin. Li destpêkê li dadgeha Duhokê bi du milyon dînaran hate sizadan. Paşan hate veguhastin bo asayîşa giştî li Hewlêrê. Û piştî şeş rêniştinên dadgehê bi saleka zîndankirinê hate sizadan û li bîstî vê mehê hate azadkirin. Amed Birîfkanê, Kenalê Osmanî yê Peya, Duhok.